Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn Kurdin. Ew, Kurdin. Te ew naz dikir? Nas dikim, çawa nas nakim. Tu nas nakim. Dikim naz dikir. Rojbaş Azad, Rojbaş Bawer. O rojbaş mamoste. Hûn dizanin îroj îne. Hûn amade ne? Belê mamoste. Vay! Ez amade me mamosta. Tu jî amade yî Azad? Belê mamoste ez amade me. Baş e. Îroj ez ê hin wêneyan nîşanî we bidim û hûn ê jî pê derxin bê ew kîne. We fehm kir? Belê mamoste. Min fehm kir Tamam. mamosta. İja ka helal vî wêneyê binerin bê hûn naz dikin bê ev kî ye? Mesela, ev kî ye? Ez nas dikim. Ka bêje navî wî çi ye? Ji te re dipirse. Azad tu naz dikî? Mamoste navê wî Jean-Claude Van Damme. Bawer tu naz dikî? Erê nas dikim. Navê wî Jean-Claude Van Damme. Ew ji kîjan milletî ye? Belçîkî ye. Le tu emrî wî jî dizanî ew çend salî ye? 48 saliye mamosta karat te dike. Vay! Bijî Bawer. Akıl e. Bijî. Azad îja dora te. Fermo mamoste. Ev kî ye? Tu wî naz dikî? Mamoste ew Ez naz dikim. Cristiano Ronaldo ye. Te hemî kesî naz dikî. Bêla. Tamam, ew Cristiano Ronaldo ye. Belê mamoste. Ew ji kîjan milletî ye? Mamoste ew Portugalî ye. Çend salî ye? 27 salî ye mamoste. Ne Portugalye? İngilizce. İngilîzce çi halê çi? Portugalî ye. Çuva Portugalya. Lıkı dilize. Li Manchester United dileyze. Manchester United takıma kişan velatı. Rast e taxime Britanya'ya li ew ne Britanya? Portugalî ye. Rast e ew Portugalî ye. Lêbelê ew li Brîtanyayê dilîze, li Manchester Unitedê dilîze. Edit. Ha tamam. Baş e, îja em hatin ser wêneyekî din. Ka helalê binerin, hûn vî wêneyê naz dikin. Ev kî ye? Maşallah. Mamosta ez wê baş naz dikim. Eci dostum. Navê wê çi ye? Navê wê Monica Bellucci ye. Beluçi? Kurde? Nalo Kurd e ama ji bo te hemî kes Kurd e. Kurdan çuya vallahi pır hoşika. Ew ji kîjan milletî ye Azad? Mamosta ew İtalî bi heman wexet Fransî ye. Bijî. Ew çend salî ye? 44 sal e. Can pır hoşika. 44 salî ye. Lê bawer te got dişibe Kurdan ma ew dişibe Kurdan. Vallahi pır kurdan çuya. Pır hoşika. Hemû jinên Kurd mîna wî pır hoşika. Erê. Baş e, îja kal vî wêneyê binerin bê ev kî ye? Ev kî ye? Hûn wî naz dikin? Ha ez nastıkım. Mamosta ez jî wî naz dikim. Kî ye bawer ka bêje? Ev şivan pervere. Ew çi karî dike? Hunermend de Kurda. Çend salî ye? Azad çend salî ye tu dizanî? Mamosta ez jî nizanim. Ez nizan. Hûn hemû wêneyên din naz dikin lê hûn şivan perwer nas nakin. Belê mamosta em naz dikin lê em nizanin çend salî ye. Tu Cristiano Ronaldo dasteki. Çima hunermend de Kurd nas Tu naki. jî Jean-Claude Van Damme naz dikî û tu jî şivan perwer naz nakî. Ez nastıkım. Ê dibêje çend salî ye. Ne miyim ya? Ez nastıkım yani. Baş nastıkım. Ê de tu naz dikî tu jî Cristiano Ronaldo nizam Jean-Claude Van Damme û nizanim Monica Bellucci hemû ka tu naz dikî tu nizanî hunermendê Kurd tu naz nakî. Dika stranekî wî bêje heger tu naz dikî. Ez nastıkım. Dibêjim jî. Îroj em ê lêkereke nû fêr bibin. Belê fermo. Gava ku mirov bixwaze li yekî bipirse, mirov ji hevalê xwe re dibêje tu wî nas dikî? Belê. Hingê mirov lêkera naskirinê bikartîne. Yani bi İngilizî to know
bi Fransî connaître. Ji ber wê em her car dîsa li gora kesan li gora cînavan lêkera naskirinê dikşînin. Mesela ez ê yekê bibêjim, yê Belê. din hûn bibêjin. Ez nas dikim. Tu nazdeki. Ne tu. Tu Nas dikî. nazdeki. Ev nas dike. Hun nazdekin. Te dîsa em ji bîr kirin. Hem. Ha. Em. Çi mesele îro? Haber muravan zayna ki Ha. Em nazdekin. Hun nazdekin. Ew nas dikin. dikin. Ez nas dikim. Tu nas dikî. Ew nas dike. Em nas dikin. Hûn nas dikin. Ew nas dikin. Nazdekin. Başı. Tu wî nas dikî. Erê. Ez wî nazdikim. Ez wî nas nakim. Tu dibînî? Gava ku mirov neyniya wê bikar tîne, mirov tenê nayê lêzî dike. Belê. Ez te nas dikim. Ez te nas nakim. We fam kir? Belê. Belê. Te ew naz dikir? Nas dikim, çava nas nakim. Tu nas nakim. Kim naz dikir? Rojbaş Azad, rojbaş bawer. O rojbaş Rojbaş mamoste. mamoste. Hûn dizanin îroj îne. Hûn amade ne? Belê mamosta. Vay! Ez amademe mamoste. Tu jî amadeyî Azad? Belê mamosta ez amade me. Baş e. Îroj ez ê hin wêneyan nîşanî we bidim û hûn ê jî pê derxin bê ewkîne. We fam kir? Belê mamosta. Nefhem kir mamoste. İja ka helal vî wêneyî binerin bê hûn nas dikin bê evkiye. Mesela, evkiye Ez nas dikim. ka bêje navî wî çi ye? Ştera dipirse. Azad tu nas dikî? Mamosta navê wî Jean-Claude Van Damme. Bawer tu nas dikî? Erê nas dikim. Navê Jean-Claude Van Damme. Ew ji kîjan milletî ye? Belçikiye. Le tu emrî wî jî dizanî ew çend salî ye? 48 saliye mamoste karate dike. Vay! Bijî bawer. Akıl ya. Bijî. Azad îja dora te. Fermo mamosta. Evkiye tu wî nas dikî? Mamosta ew Ez naz dikim. Cristiano Ronaldo ye. Te hemî kesî naz dikî. Bêhla. Tamam, ew Cristiano Ronaldo ye. Belê mamosta. Ew ji kîjan milletî ye? Mamosta ew Portugalî ye. Çend salî ye? 27 salî ye mamosta. Ne Portugalye? İngilizce. İngilîzce çi halê çi? Portugalî ye. Çoğu Portugalya. Lıkı dilize. Li Manchester United dileyze. Manchester United takma kişan velatı. Rast e taxime Britanya'ya li ew ne Britanya? Portugalî ye. Rast e ew Portugalî ye. Lebelê ew li Brîtanyayê dilîze, li Manchester Unitedê dilîze. Dedît? Ha tamam. Baş e, îja em hatin ser wêneyekî din. Ka helalê binerin, hûn vî wêneyî nas dikin. Ev kî ye? Maşallah. Mamosta ez wê baş naz dikim. Eci nastıkın. Navê wê çi ye? Navê wê Monica Bellucci ye. Beluçi? Kurde? Nalo Kurd e, ama ji bo te hemî kes Kurd e. Kurdan çuya vallahi pır xaşık. Ew ji kîjan milletî ye Azad? Mamosta ew İtalye bi heman wexet Fransî ye. Bijî. Ew çend salî ye? 44 sal e. Can pır xaşık. 44 salî ye. Lê bawer te got dişibe Kurdan ma ew dişibe Kurdan. Vallahi pır kurdan çuya. Pır xaşık. Hemû jinen kurd mîna wî pır xaşık. Erê erê. Baş e, îja kal vî wêneyî binerin bê ev kî ye? Ev kî ye? Hûn wî nas dikin? Ha ez nastıkın. Mamosta ez jî wî naz dikim. Kî ye bawer ka bêje? Ev şivan pervere. Ew çi karî dike? Hunermend kurda. Çend salî ye?
Azat çend saliye tu dizanî? Mamosta ez jî nizanim. Ez nizan. Hûn hemû wêneyên din naz dikin lê hûn şivan perwer nas nakin. Belê mamosta em naz dikin lê em nizanin çend salî ye. Tu Cristiano Ronaldo destekî. Çima hunermendê Kurd nas nakî. Tu jî Jean-Claude Van Damme naz dikî û tu jî şivan perwer naz nakî. Ez nas dikim. Ê dibêje çend salî ye. Ne bileyim ben. Lê ez nas dikim yani. Baş nas dikim. Ê de tu naz dikî tu jî Cristiano Ronaldo û nizam Jean-Claude Van Damme û nizanim Monica Bellucci hemû ka tu naz dikî tu nizanî hunermendê Kurd tu naz nakî. Di ka stranekî wî bêje heger tu naz dikî? Ez nas dikim. Dibêjim jî. Îroj em ê lêkereke nû fêr bibin. Belê fermû. Gava ku mirov bixwaze li yekî bipirse, mirov ji hevalê xwe re dibêje tu wî nas dikî? Belê. Hingê mirov lêkera naskirinê bikartîne. Yani bi İngilîzî to know, bi Fransî connaître. Ji ber wê em her car dîsa li gora kesan li gora cînavan lêkera naskirinê dikşînin. Mesela ez ê yekê bibêjim, yê din hûn bibêjin. Ez nas dikim. Tu naz dikî. Ne tu. Tu Nas dikî. naz dikî. Ew nas dike. Hûn naz dikin. Te dîsa em ji bîr kirin. Hem. Em. Çi mesele îro? Haber mrovan zayna ki Em naz dikin. Hûn naz dikin. Ew nas dikin. Ez nas dikim. Tu nas dikî. Ew nas dike. Em nas dikin. Hûn nas dikin. Ew nas Naz dikin. dikin. Başa. Tu wî nas dikî? Erê ez wî naz dikim. Ez wî nas nakim. Tu dibînî? Gava ku mirov neyniya wê bikartîne, mirov tenê nayê lê zêde dike. Ez te nas dikim, ez te nas nakim. We fam kir? Belê. Belê. Bawer te fam kir? Teşekkür ederim. Gerek sıra divê. Mane kurdi hebûname ye. Mane ne ye?